نقشه لایف هەیە تەماشەوانین هێژە یعنی هون زانین لە سەرانسەری جیهانی هەر وڵاتێکی نەخشەیە لایڤە خۆ هەیە لە گۆری پەفچوون و پێشهاتێنداوی یعنی هون زانین بەرێ قاسی ڕۆژاوای کوردستانê bû ji çemê Firatê ji bilî Kobanê û eva herêma Cizîrê ye bi vî awayî nihatenê ev hêzên bi rengê wî keskê vebûyan jî meylewzer ew di destê hêzên Sûriya Demokratîk dana ev der jî Kobanê Kobanê dorpêçkiriyê ji hemû milan ve li vê derê li hin noxteyan pevçûn hebûne ama tiştekî nûçeyekê ez ê niha di dirêjeya bultenê de ji we re bêjim. Li vê derê korîdoreke mirovî hebû alîkarî hebûne li aliyê Helebê ve alîkariyên mirovî bi rêya Netewîniyek wî gihîş bûne Kobanê hin kesan di nava pîkaba da binêrin. Pîkabên alîkariyê grupên çekdarî xwe nava wan de veşart bûn xwestibûn bikevin nava Kobanê lê Hesedê lê xistibûn û ew paş de reviya bûn. Ama li van deran van çend noxteyan pevçûn hene li aliyê Cizîrê jî li derdora Hesekê binêrin çawa hatine xwastine heta vê rêya ku ji Başûrê Kurdistanê diçe nava Qamişlo herêmên din de xwe nêzîkî wê kirine ev derê çilaxaye heta bi dronên xwekujî jî kiribûne armanc lê Hesedê bersiva wan êrişan de şara teqe îro jî êvarê li wan deran çêbûne ji herêma dêrikê binêrin li deriyê Sêmalka heta Qamişlo biçe awaye yanî gelek vê derê zirav bûye ama Hesedê amadekariyên baş kirine xelkê ji Qamişlo çûye heta vî deriyê Sinûrî pêşwaziya wan kesan dikin yên ku ji Başûrê Kurdistanê diçin alîkariyan dibin xwe alîkariyên Rûdawê ji we dîtin heştê bar helgirên tije kelûpelên xorakê û pêdawîstî birine ji bo xelkê ama derdora Hesekê bi vî awayî dorpêçkiriye êrişên giran jî hene ama hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê tevî şervanên xwe û kesên dinên xwe bex evên ku ji Bakur çûbûn Başûr çûbûn nehiştine biçine eniyên şer lê gotine ev moraleke baş dide şervanan ji bo ku şer bikin. Li van deran li hin noxteyan şer çê dibe ew gundên Kurdan beşek ji wan ketine bin destê wan çekdaran ama li çilaxa rageşî heye pevçûn heye tirs jî heye ku êrişî wan dera bêtekirin ama nûçeyên nû yên ku min ji we re gotin ew bûne ku li hevkirineke nû çêbûye medyayên Sûriyê dibêjin hê bi fermî nehatiye ragandin ama medyayên nêzîkî desthilata Sûriye ama ji dikin ku li hevkirineke nû çêbûye Hesedê dê li derveyê bajaran li gundekwaran bicî bibe hêzên serbwazareta navxweya hikûmeta Demîkiya Sûriyê dê biçin navenda bajarê Qamişlo û Hesekê.